Ev sinor tune bûn. Ev erd yek perçe bû. Çawa yek perçe bû? Sinir û têl tune bûn. Xelk bi hev re dijîn. Rojek ji rojan kemyon hatin. Kemyon dagirtî eskerê Fransî û Îngilîzî bûn. Eskera xelk kir du perçe. Perçek çep û perçek rast û sinir û têl di nav wan de danîn. Çima xelk wan nesekinandin? Li rihê min xelkê xwest we bisekînînin. Lê eskera fîşek avêtin. Hinek ji wan hatin kuştin jî û ji wê rojê de bûn du perçe. Êlî û Alî serxetê dixwazin bikin Tirk, ê vî alî jî binxetê.